Vê re li ber sifrê rûniş nan xwar, lê tenê ne wisa, vê re li gundan û bajaran gerî û Îsa Mesîh pir mucîze û nîşanên pîroz li pê çavê wî çêkir. Lê mixabin dîsa çavê wî ji wê pîrozahiyê têr nebî. Dawiyê jî rabî hewcedariya wî bî sedemê rijandina xwîna Îsa Mesîh, yanî hezkirina wî ji peran re bî sedemê xwîna bê sûc. Ew kesa kî ye? Ew kesa Cihûdayê Îsxeryotî ye, yek ji 12 şagirtên Îsa Mesîh bî. Bi mamostê xwe re gerî û fitilî û pir bereket û pîrozahî Bi çavê xwe dît ku Îsa Mesîh dikir, lê dîsa çavê wî têr nebî. Çî dawiyê mamostê xwe da dest serekên kahînan. Îcar hewcedarî an hezkirina peran dikare dilî mirovan sert bike û wî ji Xwedê û rastiyê dûr bixe. Wek ku me dît ku çawa Cihûdayê Îsxerotî ji Îsa Mesîh dûr ket, û ket riya şaş. Îcar dûrketina ji Xwedê behwariyê me lewaz dike û dilî me ji her tiştî sar dike. Û demê ku dil ji her tiştî sar bibe wê çaxnê Îblîs gavên te ber riya şaş ve dibe û paşê jî tu yê li ser kesnê xwe bazarê bike. Belê, me dît ku Cihûdayê Îsxeryotî dilî wî ji Xudan dûr ket. Behwerê wî lewaz bî. Hew û lewazbîna jî yek jê bî sedemê ku xiyantiyê bike. Mete Mete 26 derya 26an û jimare 14 û 15. Hingê yek ji 12 Hingê yek ji duwanzdehan ku jê re Cihûdayê Îsxerîtî digotin, çû ba serekên kahînan û ji wan pirsî, Eger ez wî bidim destî we, hûn ê çi bidin min? Îcar wan si zîv hejmartin û danê. Ji wê demê ve Cihûda li keysekê digeriya ku Îsa bide dest. Keysekê yanê li fersenekê. Ha seke me bala xwe daye ku Cihûda mamostê xwe hîşt û çû ba serekên kahînan. Îcar demê ku ji xwedî xwe dûr ket, ket riya şaş. Ket riya şaş û çû ser mamostê xwe bazar kir. Çî ser mamostê xwe bazar kir, dibê çi? Dibê eger ez wî bidim dest we, hînê çi bi min din? Hînê çi bi min din? Ha îcar dûrketina ji Xwedê behweriyê me re lewaz dike û dibê sedemê xwînê bê sûc jî. Ji ber ku vayê me dît paşê bî sedemê wê xwînê. Em ê herin bixwînin Mete 27. Mete 27 û jimara eyetê sisê. Hingê Cihûdayê ku Îsa dabî dest, gava dît ku çi biryar li ser wî hat dayîn, li kirina xwe pûşman bû. Û si zîv li serekên kahînan û risipiyan zivirandin û got, Min guneh kir. Ez bîm sedemê xwîna bêsûc. Lê piştî ku wê xiyantiya kir Cihûdayê Îsxerotî dît ku serekên kahînan wan biryar da ku Îsa bikujin, dawiyê bi xwe hesî ku şaştî kiriye, ku guneh kiriye, got, Min guneh kir. Ne tenê wisa, got ez bîm sedemê xwîna bê sûc. Wê çonê rabî Artoqê dilî wî, wijdanî wî Artoqê dest pê kir wî re dike. Ji ber ku zanî ku şaştî kiriye. Belkî te jî îro şaştî kirine. Belkî îro te jî bi heqî bahwermendan, bi heqî kurdan, bi heqî miletî xwe şaştî û guneh kirine. Lê Cihûdayê Îsxerotî dikarî vegeriya Xudan û tobe bikiriya. Ji ber ku derî Xwedê, derî tobekirinê her tim vekiriye, lê eger em bi dilekî rast, bi dilekî rast li Xudan vegerin û ji Xwedê lêborînê bixwazin, wê çanê Xudan dikare wê gunehê me, wê şaştiyê me ji me re biborîne. Lê Cihûda wisa nekir, çî xwe bi dar xist. Çî xwe bi dar xist. Îcar em dibînin ku dawiyê xiyantiyê kuştin e, mirin e. Kuştin û mirin e. Lê eger mirov ji şaşbînê xwe tobe bike û li Xwedan vegere û xiyantiyê ku li miletê xwe kiriye û li behwermendan kiriye sererast bike, her tişt Li pê çavê Xwedê baş dibe. Erê. Lê me dît jî ku Cihûda bi Îsa Mesîh re nan xwar. Mixabin û vê re digerê duftilî. Mixabin îro em pir kesa jî dibînin, derin dêran, li dêrê rû dinin, mêj dikin, dua dikin. Lê ma dilî wê kesna bi Xwedan re rast e? Ma ku bi rastî ku ji Xwedê ve nêzîk in? Hewa Xwedê zane. Erê ji ber ku vayê Cihûda jî bi Xwedan re digerê duftilî, lê dawiyê çîna serî mamostî xwe. Îcar pere bi xwe ne guneh e, lê hezkirina wê dikare mirovan bişîne riya şaş. Pere bi xwe ne guneh in, lê hezkirina wê dikare mirovan bişîne riya şaş. Me dît. Çawa pere an hewcedariya Cihûdayê Sxerûtî bî sedem hewa şand riya şaş. Riya şaş çi bî? Şand ba serekên kahînan û bi wan re got eger ez wî bidim dest we hînê çi bidin. Erê. Îcar divê ku em ji vê yekê çi hîn bibin? Hînkirin Yek jê pere her kes konê bişixulê, bixebitê û debarê xwe bînê. Bi milyona mirov hene rojê hêro dixebitin û debarê xwe tînin, xiyantiyê jî nakin. Hew jî jiyan dikin û kesî ku difikirê xiyantiyê bike hew jî jiyan dike. Lê kesî ku xiyantiyê dike dawê wî darxistin e, mirin e. Û ne tenê wisa, wijdanî wî wî helak dike, wî rehet nêhêle, wî rehet nêhêle. Erê, îcar pere ne şaş in, lê hezkirina wê dikare mirovan bişîne riya şaş. Loma divê ku em bixebitin. Bila perê te jî pir bin, bila projeyê te jî pir bin, bila milkî te jî pir bê. Lê bi milk û bi pera ve neyê girêdan. Tenê bi Xwedê ve were girêdan. Ji ber ku dinya û hemî kesên ku tê de ne, rûyê erdê û tijîbûna wê ya Xweda ne. Her tişt ji wî ye. Hew didê te wî tiştî dilî te pê şa dike, te pê pîrozahî dike. Ji ber wê yekê dilî xwe biparizîne. Dilî xwe biparizîne ji ber ku koniyê jiyanê ji dil derdikeve. Her tişt ji dil de dest pê dike. Loma dilî xwe biparizîne ji her tiştî. Ji ber ku her tişt ji dil dest pê dike. Koniya jiyanê ji dil dest pê dibe. Erê. Îcar pere bi xwe ne guneh in lê hezkirina wê dikare mirovan bişîne riya şaş û me dît jî hewcedarî an hezkirina peran dikare dilî mirovan serd bike û wî ji Xwedê û rastiyê dûr bixe. Erê. Îcar vegerin Xwedê. Eger tu ji Xwedê dûr ketiye, vegere Xwedê. Ji nû ve bila wê dilî te tijî bike. Wê rehetiyê, wê aştiyê ji nû ve dilî te de geş bike û çavê te bi xwe têr bike. Ji ber ku çav û dil tenê bi Xwedan tê têrkirin. Û Xwedan we pîroz bike.